Vê çend rûnê derbas bîne li ser Facebook ez rast du xort sê xort Kurda hatin min dî deng dikin. Demê ku deng dikê di gotinê xwe de dibêje çi? Demê yekê pirsikê bipirsê nizanê bi Kurdî bêje ma dibêje hel bi te re gotin hel heva rast e hel tu vê yekê razî ye hel bi erebî ye. Bi kurmancî em vê re dibêjin ma, ma. Demê ku tu kê pirsikê bipirsê li gor pirsa hel bi kurmancî em dibêjin ma. Ma ew li mal e? Seke evo bî pirs. Ma ew li wir e? Evo bî pirs. Ma tu razî ye? Ma tu qebîl dikê? Ma bavkî te li mal e? Ma. Demê tu kê pirsê bipirsê, bi kurmancî em dibên ma. Bi erebî hel e û demê tu kê bi kurmancî pê denkê bêje ma. Ma tu bi vê yekê razî ye? Ma tu li mal e? Ê wan ez xêli kirim, Robî jî min vê vîdyo tenê ji bo vê gotinê çêkir. Îcar ji kerema we bê xwe ser zimanî xwe xwe tişkî rehet bikin. Ê ker ti yol nekin. Tu xwe serek dibînê, tu xwe rêber dibînê. Tu xwe rêber dibînê û te ê zimanî xwe te ê ker tê yol kiriye. Çi rêveberiyekî ji te derkevê? Çi serekekî ji te derkevê? Û wê kesno jî carek ji carno jî min guhdarî wan kiriye, dibê çi dibê hevalnê xwe ji min re hewal di, ez ê kesiyatiyê te, şexsiyetê te ji te re hewal dim tu kî ye. Ez ê jî bêjim deng ke ez ê bêjim tu kî ye. Demê ku tu guh nadê zimanî xwe û tu xwe di zimanî xwe kurdî de xwe pêş naxînê, Kesiyetê te ji min re bêliyê tu kî ye û heta ku derê ye? Erê, madem ku tu xwe dibînê ku tu serek e, rêvebir, rêve, rêve, rê, rêber e, xwe ser zimanî xwe xwe rehet bike. Îcar hel bi erebî ye, ma bi kurdî ye. Demê dikê pirsikê bipirsê, bibê ma tu li mal e, ma li wir e, ma tu razî ye. Ma.